Serî de em rastî jî em gelekê jî yanî her sal ji sala dî bi zehmettir e. Ji ber 10 salê ser fermana me re derbas bûn. Her saleke fermanê komkujiyeke me nû dibe. Yan teyare li terempêleke me de, yan teyare li zarok nede Êzîdiya de. Mixabin îsal sala dehê temam bûye. Îsal hikûmeta Iraqê dibêje em padê qebûl nakin. Îdî padê qepat dikin. Dibêjin siyaseta padê nameşînin û em vê siyasetê qebûl nakin. Ji ber çima qebûl nakin? Em zanin 100% ji me tirsin, ji Êzîdiya tirsin, ji zarokê Êzîdiya tirsin, naxwazin zarokê Êzîdiya pêşketinê bikin, naxwazin siyasetê fîhm bikin, naxwazin dayik û xwişkê êdka şûn fermanê ve şûn Daeş ve mayîn, naxwazin xwe bi xwe bi rêve bibin. Ev ferman 100 carî padê qepat bikin ne xema me ye. Îdî ne bala ji me re. Qepat bikin, qepat nekin, qebûl bikin, qebûl nekin ne bala me ye. Ji me re ne pirsgirêk e. Deqîqa fermana 38 me xwetî de ava kirî, me xweşxwînê ava kirî, me xweşxweliya xwe xwe bi xwe bi xwe bi rêve birî. Îdî dîsa eynî şikil em ê xwe bi xwe bi rêve bibin. Em ti kesî, ti însanî em li Şingal de qebûl nakin. Ser xwîna zarokên me xwîna dika ji bin fermanê xelas bûyîn, xwîna zarokên me bileyzin. Qepat bikin, qepat nekin ne xema me ye. Ne bala ji me re. Em jî hikûmeta Iraqî qebûl nakin. Wekî ew me qebûl nekin Iraqî, ew me qebûl nekin em xwe bi xwe bi rêve bibin, em jî îdî hikûmeta Iraqî qebûl nakin. Bi tenê Êzîdî aram bin, bi tenê Êzîdî bêne ava kirin, hêza Êzîdiya bête ava kirin, hêza Êzîdiya hebe, xwe bi xwe bi rêve bibin, ne xema me tiştekî dîtirê ye. Em ebed tiştekî dîtirê ji xwe re qebûl jî nakin. Însanê min qebûl neke, ez jî wî qebûl nakim. Însanê min Iraqî qebûl neke, ez jî siyaseta wî qirêj heke hero hevkarê Tirka bê, heke hero hevkarê mala Berzanî bê, heke hero teyare bê zarokî min bide li terempêleke min bide. Îdî tirê hebê nebê ji min re ne xem e. Li bin elema Iraqê de bi seda jî zarokên me hatine qetilkirin. Bi seda jî dayik û xwîşkên me hatine firotin, heta niha jî li bazara têne firotin. Îdî tirê lazim e em bîjin em heyna û em ê hebin jî çi dibê bila bibêjî em însanekî Şingal de qebûl nakin. Nehî codmehê bimirin çavê wan derkevin, nehî codmehê pêk nayê. Heta li dayik û xwîşkeke Êzîdî mabê weke min karibin bi çaleb jî bi mesîn ji zarokê wan jî karibê silahê hilgirê, em jî nehî codmehê qebûl nakin. Ev biryara Iraqê dayî berdewamiya fermanê ye. Divên siyaseta xwe dîsa bîna Şingalê, heke padê nemînê siyaseta Êzîdxanî namînê. Dixwazin bi vê rê peymana nehî codmehê pêk bînin. Em vê biryarê şermezar dikin û heta dawî em ê li ber xwe bidin.